Navê min Newroz Silêman e. Wek endama Tevçand karê me di vê derê de bi giştî bi ser beşê muzîkê diskinim. Lê wek jinik hunermend ji zaroktiya xwe de min dest bi karê hunerê kirî. Min di pir beşa de kar kirî lê ema dawiyê min xweste wek jinik hunermend û di koma de min cihê xwe digirt û heta roja îro karê min berdewam e. Erê pir cara qutbûn çêbûye lê ema dawiyê de her tim karê xwe min dest jê berneda û min berdewam kir û min xwest ez cîkî xwe pir baş di karê hunerê de bigirim. Wek çêroka piştî koçberkirina me ji Efrînê me xwest em êş û azariyê xwe bînin ziman. Strana Lorî wek lewhe em wek kom koma Rojava em li hev di kom bîn me xwest em wê êşê derxînin. Aramiya ku di Efrînê de em tê de me dijîn û piştî koçberiyê êş û azariyê bi ser me de hatine me xwest em bînin ziman û dengê xwe bigihînin hemû dinyayê. Strana Lorî tê çi wetayê yanê wetaya vê stranê dema dayikên Efrînê radibûn stran bi lorîk ji zarokê xwe re digotin di aramiyê de, di kêfê de, di şahiya de, di zarokê xwe bi wê awayî mezin dikirin û zate gotina lorî ji dîrokê ve tê. Ji stran bi xwe mana strana bi bi gotina lorî hat çêkirin. Yanî dema dikê dengbêjiyê bike, dikê strana bibe bi xwe gotinek lorî ji dayika xwedawenda û heta roja îro yanî stran li ser gotina lorî lorî hat çêkirin û hat belakirin. Me xwest em careke din bînin ziman. Wetaya strana lorî tu vejîna dîroka min, tu destan û çêroka min. Yanî bi xwe stran dîrokî ye. Me xwest di koçberiyê de em bînin ziman û em dengê xwe bigihînin hemî dinyayê ka aramiya me di Efrînê de çi bî û piştî koçberiyê hat çi wetayê. Nivîs wek tê zanîn ê bavê Ciwan Hesen bî. Û muzîk jî ê heval Niyazî bî. Xwestin û bi deng xwestin e di grûpê de wek jinik xwestin bi dengê mesela Newroz vê strana werê lorandin û di lewhê de min ci girt. Demê ez dibêjim yanê her êşik tê hin him şadî hin şadiya Efrînê ku jiyana em tê de bi serbilindî me jiyan dikir aramiya ku me tê de jiyan dikir û lê ema kêlek wê êş û azar û û û dilên şewitî tê bîra mirov. Tu dibînî zarok zarokê me bi çi awayî jiyan dikirin û û piştî lêdan û kuştin û der berî gî berî her tiştî bi ser zaroka de û bi ser jinê de vê êrişa hat kirin. Tu li hember wê pir dêşî û pir yanî tu mat mayî dimînî. Me got jî yanî lorîkên berê ê şahiyê bîn, ê xweşikbûna jiyanê bûn, ê mezinkirina zaroka bûn, ê ê eşq bî, eşq bî ji bona zaroka. Lê ema ê niha êş û azar û dilê şewitî û penaberbûna zaroka û yanî yanî Mera nikanî, mera nikanî ew êş, hewqa êş heye, tu nikanî arti tu matmayî dimînê tu bînê ziman heta ku derê êş heye. Erê, me zate wê wê hîngê em sala ne hatine Şehbayê me yanê yanê vê lewhê strana Lûrî Lûrî ku di nav de deng da û dengê me gihîşt hemî dinyayê û heta em derbazî Cizîrê bîn li wê derê jî em pê derketin. Deng da, deng da dinyayê, hemî dinyayê vê êş û azariyê hatî bi ser Efrîniya de deng me dengê me tiştê me xwestî me xwest me da, me da û dengê me gihîşt hemî dinyayê hew êşê bi ser me de hatî me gond. Salê em nehatine 2008 de. 2008 de û heta li vi derê em pê re bîn li navçeya giştî heft roja li ser hevdi me yanî hat eredkirin û milet gî pê tesîr bî û wek em dixwazin tiştê me me çêkirî em gihîştinê. Lorî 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 ka min. Lorî lorî lorî. dayika min. Lorî lorî lorîka min Lorî lorî lorîka min Tu vejîna dîroka min. Tu destan û çîroka min. Lorî lorî lorîka min Lorî lorî lorîka min.